Li Doha Qeterê du heremên temaşevan û alîgirên Kupaya Cîhanê hene. Ya yekem ev cihe ku herî zêde temaşevanên li çar aliyê cîhanê dîtine. Kornîşa Dohayê ku rêya seyrangahê ye li rex deryayê. Li meydana temaşevanan gelek ekranên mezin hene ku pêşbirgên lîstikên futbolê nîşan didin. û ev meydan dikare heta 40,000 kesan hilgire. û bu temaşevanên tênî lêre bîra û alkol jî heye. بۆ چار بیرەیان من 200 پارەیە قەتەرێ دەم. Ev meydane ku navenda Kupaya Cîhanê ye ji bo geştyaran hatiye çêkirin. Ew tenê bi qarta haya dikarin bikevin vê meydanê. Ku tenê nişteciyên Qeterê an jî temaşevanên ku biletên pêşbirgan hene dikarin vê qartê werbigirin. Nêzîkî 6 kilometran dûrê Qornişê li taxa Asyayê ya navçeya pîşesaziyê herêmek din ya temaşevanan heye. Lêre hûn xelkê Rojavayî an jî bîreyê nabînin. Xwarinên hindî û sosîs hene. Ne derya heye, ne jî awahiyê bilind hene. Tenê kamyon û konteyner hene. Li stadyumek kevin ya krîketê bi 10,000 karker li hundir kom dibin. Bi giştî ji Asyaya Başûr û ji Afrikayê. Ew li vê taxa bajarê dijîn. Ku bi taybetî ji bo cibicikirina koçberên Dohayê hatiye çêkirin. پێدەڤیە کارتا هەیە تو نییە. ji ber ku piraniya xelkê herîma pêşesazî ji welatên koçberin û zêde xwendewar jî nîne. Ji ber vê yekê Qetarê ev pir sanahî kiriye. Herkes dikare bihêt êre bi tevahî belaş. Ew karkerên ku bi nesaziya Kupaya Cîhanê ava kirine nikarin Sûdê ji keda xwe werbigirin. Koçberên ku piraniya dehatên xwe dişinin bo welatê xwe da ku debara malbatên xwe bikin nikarin qartên heya bikirin. Çûn û dîtina Kupaya Cîhanê bi wan gelek biha ye û ew nikarin wê dest biêxin. Bilîd nûke pir behane. Ez bêjim ji ber pêşberka futbalê ye. Em nîzêkê dawiya Kupaya Cîhanî ne û tengasî pirin. Dibe ku ew dûrê Kupaya Cîhanê bin, lê piştî rojek dirêj ya xebatê gelek koçber ji vê festîvalê Sûdê werdigirin da ku lîstikan bibînin û bihêne xwe bidin. Li ber deriyê meydana temaşevanan nivîseka bi Erebî, İngilîzî û Hindî dibêje spas ji bo hewildanên we yên bo hilbirîna Kupaya Cîhanê ya herî baş heta niha. Raporta Yakub Lûzî, Cet û Zel, Dengê Amerîka.